Vîdeoyeke nû merheba ji war. Ez hatime ciyekê wisa ku hem heya ez hatime virê ez poşman bûm hem jî poşman nebûm ez wisa bibêjim. Çîkî ewqas hem xweş e û hem jî ewqas zor û zehmet e. Ez ê hinekî behsa vir bikim ji we re lê beriya behs bikim ez vê bibêjim. Ez hatim dêra Koçanis girêdayê Colemêrgê ye ev dêr û dema ku hûn li nexşeyê dinêrin li Google nexşe xarîteyê dinêrin weke 20 kîlometre nîşan dide ama rêyeke sef sef nexweş û pîs e. Yanî lingê mirov direelin heta meriv tê vir bi erebê. Ji ber wê eger dilê we hebe û bên jî li wê gorê bên yanî rêyeke saf nexweş e. Ez ewsa derdorê nîşanî we bidim. Binêrin em ji serê pêşî em derketine serê wê lûtkeya ha ji Colemêrgê û piştre jî em ji wê lûtkeyê Di riyeke şose de hatin heyanî vir Koçanis. Xweş e, cîkî xweş e lê wek min got erdnîgariyeke saf saf xweş. Mirov hema dixwaze lê binêre hezir bike lê belê wek min got zehmet bû. Niha ez ê hinekî vê dêrê nîşanî we bidim û derdora vê dêrê nîşanî we bidim. Dêra Koçanis. Yanî dema mirov li van çiyayên asê de van dêra dibîne mirov fehm dike bê evan însan a ji bûna ku baweriya xwe bijîn çiqas zor û zehmetî kişandine. Hatine di Navbera van çiyayan de di vê geliyî de li serê vê tehtê ji xwe re dêrek avahiyeke îbadetê çêkirine. Xwezayeke xweş, bayekî xweş û hênik heye, darên spîndar a û Ev jî şîlan in. Dara şîlan e rê be ez bawerim şîlan in ev. Yani rengê binevşî li her cihê heye li hemû çiyayan. Yani riya ketina dêrê ji vî alî ve ye. Nêrin ev li ser vî tehtiye ev dêr û jêr jî wisa nîşanî we bidim bê çi newaleke kûr. Wisa hê jî berdewam dike. Di sedsala çaremîn de mezhebê Nestorî yê Xirîstiyanan navenda xwe destpêkê li Bexdayê ava kiriye. Piştre derbasî Urmiyeyê bûye û tê gotin di sala 1670 de jî hatiye Colemêrgê li vî gundî, li gundê Koçanis ev dêr ava kirine û navenda mezhebê Nestûrî jî kişandine virê. Colemêrgê yanî ev cihê ku ev dêr lê ava kirine bi dêra Katolîk a Romayê re hemû têkiliyê xwe qut kiriye. Yanî ji xwe dema em hatine vir em dizanibûn ku têkiliyê xwe bi her tiştî re qut kirine û weke cîkî parastinê, navendeke parastinê ez bawer im ev der hilbijartine. Lewra di newaleke asê de, di geliyekî asê de, di nava çiyayên asê de ye û hatina vir gelek zehmet e. Piştî ku bi dêra Katolîk a Romayê re têkiliyê xwe qut dike, li vê navendê weke navenda mezhebê Nestûriya tê îlankirin. Û piştî vê dîrokê yanî piştî 1670 î û heyanî 1915 yan jî Dêra Koçanis wekî navendeke Nestûriya ye. Ev navend ne tenê navendeke olî her wiha navendeke rêveberiyê bû jî. Yanî mezhebên Nestûriya. Ji vir dihate birêvebirin û Asûriyên Rojhilat û her wiha hemû Nestûrî jî dêrê hemû Nestûriyan jî girêdayî vê derê bûne. Di sala 1915 an de piştî fermana Fileyan, fermana Ermeniyan hûn dizanin Asûrî û Nastûrî jî tev ji vê xakê koçber bûn û pişt re jî ji virê jî diçin. Yanî di navbera salê 1670 û 1915 an de ev navend navendeke olî û navendeke rêvebirî a Nestûriya bû. Di nava vê serdema ku min behs kir de neh patrîka li vê derê li ser kar bûne, peywir devrî hev kirine û ji xwe li cepheyê rojhilat di dîmenan de jî ez ê nîşanî we bidim du nîşe, du şeklên delal hebûn. Ew jî dibêjin ku. Saeta rojê yanî demjimêra rojê li ser bûye. Çar şekil û dîsa kîtabeyeke bi zimanê Asûrî jî li jora derî bû. Yanî ev defîne ê ku li defîneyan digerin, li xezîneyan digerin mixabin zirareke mezin dane vê dêrê jî. Lê hûn dibînin ev mil milê dêrê bi bi kevirên şayîk hatiye çêkirin, bi kevirên xweş hatiye çêkirin û ji xwe derdora wê tev teht e. Û heya ku diçe newal û gelî ne, zinar in û li vir jî darên xweş hebûn. Bayekî xweş tê dengê pelê darê van sifîndaran meriv sermest dikin. Ev rê wisa berdewam dike ka ez binêrim bê li wir çi heye û piştre ez ê nava dêrê jî nîşanî we bidim. Dernava dêrê ye. Erê. Dibînin kemerê derya. Qet ser van kevra hay ji xwe hebe. Maşallah. Heqeten mîmariyeke gelek xweş. Her çiqas rêyeke zor û zehmet be jî Dermangê xwe dên serî kevirî li wir nekevî. Lê tev bi kevira hatiye çêkirin yanî binêrin jor jî Ev kemer kevirên saf hilû delal hatine çêkirin li ser van kolona bi cî bûne, kalana bi cî bûne û jora wê jî tev kevir in. Ez bawer im şevşevok in çilen mehîrê. Heqeten. Cîkî heta tu bê bes xweş. Gava din min got mirov poşman dibe tê lê herê rê nexweş e. Ema ji ber ku me ev der dît jî em kêfxweş bûn. Li vir pencereyek heye. Vê pencereyê de dema ku derdikevî derve. Vir işaretên wan ser kevir çêkirine, işaretin çêkirine nexşeyek û li vî alî jî nexşeyeke gilover heye. Li ser vî derî jî hem nexş hene û hem jî ez bawer im hin nivîs hene li virê lê jê çûne nayêne xwendin. Li jor dibînin li wirê jî sîmgeyeke din, îşareteke din heye. Li vir tiştekî din bala min kişand ka ez binêrim. Ew der jî dişibe işareta tawus ecêba. Nizanim ama ya jî işareta rojê ye. Şeklên balkêş. Cîkî wisa xweş û Delal. Em ji serî wî çiyayê han hatin. Ji ber nava ereba me tije toz bûye. Me wisa deriyê vekir me got bira hinekî bêhna nava erebê derkeve. Li wir jî xirbe hene, xaniyên kevn in. Îhtimalek mezin gundê Koçanis. Ev jî dêra Koçanis e. Bi erebeke bi vî rengî nebe nebe ûn werin. Em hatin me şaşîtî kir lê ûn neyên binê erdê saf nêzî erdê ye û ji ber wê yekê ji ber nêze jî li gelek ciya li erdê ket wan bûya wê hatin. Baş e ez ê niha dron bifirînim û hinekî Ji jor ve nîşanî we bidim vê dêra delal û kevnar. Belê ez bawerim we ev dîmenên Koçanis, têra Koçanis ecibandin. Êdî em ê bi hêdî hêdî vegerin ew riya nexweş ku em tê re hatibûn em ê di wê riyê de careke din biçin Colemêrgê. Muhtemelen yanî nêzî 20 kîlometre ye ama wê nêzî du saet du saet zêdetir jî riya me bikişîne. Çunkî dema em hatin bi heman awayî de dirêj domiya. De baş e li xwe miqate bin û eger ku ev vîdeo li xweşiya we biçe ji kerema xwe bibine aboneyê qenalê û her wiha bi hevalê xwe re jî parve bikin û biecibînin li binê jî şîroveya binivîsin ji koça nis ji dêra koça nis bi xatirê we li xwe miqate bin li xwe baş binêrin hetanî vîdeoyeke din a. Hûn dibînin em ê derkevine serê wê lûtkeya han û ji wir jî xwe berdine Colemêrgê. Cêkî saf xweş e, cêkî saf xweş bû yanî me saf kêf girt ji ber ku me dêreke Nestûriya jî dît. Pir li xweşiya me çû. Ev nabe nesîbê her kesî dîtina va dera. Dema hûn hatin nebe nebe hûn bi erebake normal werin. Erebake binê wê nêzî erdê be qet pê neyên saf zehmet e. De baş e.